Dem baş hevalino, hûn çon in, hûn baş in, rehet in? Îro dersek me nû heye li ser islûb û baleme, sîstemê baleme. Berî vê demekî min du ders li ser qenala xwe YouTubeê min doxistin. Min tê de şirove kirin şonê notot baleme û navit wan, yanî la, sî, do, rê, mî, fa, sol. Îro dersê me bi taybet ji bo ew kesên ne fêr dibin baleme ne hû dibin, yanî lel mubtediîn, ji bo însanî ku ne baleme girtî û dielime. Stranê me îro stranek pir qolay e û besît e. Ez kê bi şeklekî pir asan û qolay şirove bikim, şerh kim. Navê stranê Zara Giyan. Stran bi xwe soranî ye û yek ji hunermendê di mezin jî gotî Gulîstan Perwer. Em têkevin mijarê stranê me. Em şirove bikin bi notot muzîkê. Taban notot muzîkê êkê werin bikarkirin di stranê de. La, sî nîv bîmol, do, rê, mî, fa. Ev in. Miqamê stranê beyed e. Stran dibê. La la mî mî mî. Taban mesel rîşê wextê rîşe zemanê xwe kinik bin jêr jor la la mî jêr da mî jêr da mî jêr da fa fa rê do fa fa jêr jor rê do ji ber ku çi zemanê xwe kinik in nîv zemana nevna û ê zemanê xwe tam zeman yek zeman kamil ewa rîşê xwe jêr daye em ji nava bêjin. La la mî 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 fa fa rê do paşê rê mî paşê mî mî do sî do rê dora rê rê sî la sî sî Ku em niha li ser hev lêxin, ser hev bêjin. La la mî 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 fa fa rê do rê mî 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 do sî do rê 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 sî la sî sî. Ev beşê yekê xelas bû. Beşê didiyê yanî qismê didiyê, cumlê didiyê. Sî do do bêçê çorên bir. Taban do pênc hene çor heye vo berê me şirove kirine. Sî do rê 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 mî mî do sî do rê sî do rê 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 mî mî do sî do rê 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 sî la sî do. Dîsa sî do rê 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 mî mî do sî do rê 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 sî la sî do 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 sî la. Taban layê dawî me akor girt, akorê la bêçeyekê li ser mî û li ser la bi hev re. Û jêr têlê jûr têlê jêr têlê jûr afin têlê jûr em boş vê re lê dixin. Em beşê di dî dîsa bêjin ser hev. Sî do rê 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 mî mî do sî do rê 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 sî la sî do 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 sî la. Em stranê bêjin niha bi gotinê wê. Min dûrî tu ji dûr her duk man dûr in Hey wey zara giyan dîdim zara Min dûrî tu ji dûr her duk man dûr in Hey wey zara giyan dîdim zara Paşê. Xuda dizanî bû yek mecbûr in Hey wey zara giyan dîdim zara. Xuda dizanê bû yek mecbûr in hey wey zara giyan dîdim zara. Ka em ser hev lêxin. Stran hane diqede bi vî rengî. Ez hêvîdar im hûn karibin fêdok ji vê vîdeoyê bibînin û serkeftinê ji we hemû re dixwazim. Bay bay.